Çîroka mar û insên. Di wext û zemanekî pir kevin de, gava dinya hîn û hava bibû, mirin li dinyayê tinebû. Mirin li asîmanan li ba Xwedê dima. Rojekê mirinê ji Xwedê re got: Ez dixwazim dakevim jêr, herim dinyayê, Xwedayê min bibe dinyayê. Xwedê got: Na. Mirinê got: Ji bo çi na, baştir e însan bimirin. Xwedê dîsa got: Na. Min soz daye insên, ew ê nemir bin. Gava çermê wan kevin bû, ez ê çermê nû bidim wan. Lodeke pir mezin ya çerman li asîmanan li ba Xwedê hebû. Xwedê rojekê ew ê bide însanan. Ew roj hat û Xwedê çerm hemû xist selikek mezin û ji kûçik re got: Viya bibe dinyayê, bide însanan. Kûçik selik girt û berê xwe da dinyayê. Rê pir dirêj bû û kûçik bi rê de birçî bû. Piştî demekê kûçik rastî hin lawiran hat. Hemû li hev kom bibûn. Wexta xwarinê bû, dikirana xwarinekê xweş bixarana. Hîştin kûçik ji tivî wan bibe û bi wan re xwarinê bixwe. Kûçik birçî bû. Xwar û xwar, gava bû şev westiya. Selik danî keleka xwe û dest bi bînvedanê kir. Bîstek derbas bû. Marekî xwe kişkişand ba wî û bi meraq jê pirsî. Got: Ew çi ye di selika te de ye? Kûçikî got: Çermin, ez dibim ji insên re. Dema çermê wan kevin bibe, ew ê viya li xwe kin. Mar demekê dirêj bala xwe da selikê. Roja din gava kûçik bi xwe hesiya, selik tune bû. Fêm kir ku mar selik biriye. Niha tu çermê bide insên tune bû. Ew ê çi bikira? Biryara xwe da riya xwe bidomîne. Dema gihîşt dinyayê, çîroka çerm û selikê ji insên re got: Got: Çermên Xwedê ji we re şandibûn bi rê da mar ji min dizî. Însan pir qeherîn, rabûn çûn ba Xwedê û jê re gotin: Çermên me mar biriye, em çermên xwe dixwazin. Divê çermên me hebe. Xwedê ji insên re got: Niha baş li min guhdarî bikin. Ez êdî tu çerm merman nadim we û ez nafikirim wan çerman jî ji mêr bistînim. Hûn însanên, dema hûn kal û pîr bûn, hûn ê bimirin. A bi vî hawayî Xwedê mirin da dinyayê. Însan pir xemgîn bûn. Loma jî ji wê rojê de ye, însan ji mar nefret dikin. Her tim dixwazin wî bikujin. Mar jî tim xwe ji insên dûr digire û di tenêtiyê de dijî. Hemû çerm li ba marin. Gava postê wî kevin dibe, bi yekî nû diguhere. Mar li dinyayê tekane mexlûq e, kane postê xwe biguherîne û jiyana xwe bidomîne. Çîroka me çû nav diyaran, rehme li deybavê me hemiyan û guhdaran. Çîroka mar û insên ji pirtûka Zinarê xam û ya bi navê hebû tinebû antolojiya çîrokên zarokan ji Weşanxaneya Darayê, deng Xecê Yavûz, amadekar Hêja Giyan.